تماشاوان هجا دما خوش به ایرو د ناوا بولتنا مده آگاهی و بویرین هری داویه یه هری گرینگ هنه ل روجلاتا ناوین شر و آلوزی د ناوبرا امریکا و ایران ده لبر جوان دخویه ل گلک ولاتین کندافه و اردن دبه جیه بومبه بردمانه ایران دبه جه اول بارگهن امریکای دخه ولاتین اوروپای ل بر و کریزه نالن ایدی پرسکریکا انرژی باندور لجیانا روژاند که به و روشا آلوز یا شر دیپلماسی و دانستاندجی دومن لیل آلیدنه به و شرکو دخاومره آف هوا دگوهره ل اوروپای آگر دوام دکر ل ترکیه جی دارستان دشوتن ل آرژانتین جی دیسا شوات دومن ده و چارچوه ده بانک تکرن کو ده هرکس هیشیار بیش بو و یکی جی دیسا آگاهی جی نتوین یک بوی درکتنه دیسا ریخستنا تندرستیا جیهانه بانگ دکه اف خطری و باندور لسر جیانا هر کسی بکه ام جه نوچه خویا دست پی بکن دولتین یک بویین امریکای شوابوری جار کردن ایریشی ایرانه کر گلک جهل ناوا ایرانه هاتن بومه بردمان کرن و قربانی چه بون ارتش امریکا ایریشین دو هوکی برسوا دروژن بره لسر بارگهن لأردنه و کشتین لنتنگا و هرمزه بناف کر ایران جی بدنگ نما و وجی برسفتا. Devletin yekbûyiyên Amerîkayê duh bi şev êrişê Îranê kir. Êrişa ku nîvê şevê dest pê kir 2 saetan dom kir. Artêşa Amerîkayê bi daxuyaniyekê ragihand ku wan bi dehan cihên leşkeriyên Îranê di nav de navendên fermandariyê leşkerî û navendên dronan jî hene hedef girtine. Piştî vê daxuyaniyê li heremên cuda yên başûrê Îranê teqîn çêbûn. Li gorî televizyona dewletê ya Îranê di teqînekê de li girava qeşm 3 kes hatin kuştin. Her wiha 2 teqîn li Bandar Abbas parêzgeha Hormozgan û li giravên stratejîk ên Ebu Musa û Kiş ku di nav sînorên parêzgehê de ne çêbûn. Fermandariya navendiya dewletên yekbûyên Amerîka CENTCOMê bi rêya medya dijîtal li ser vê mijarê daxuyaniyek weşand. CENTCOMê ev êriş wek bersiva avêtina mûşekan ji aliyê Îranê ve li dijî baregehên Amerîkayê li Urdunê û gulebarankira keştiyên li Tengava Hurmuzê di 28 Tîrmeyê de binav kir. Artêşa Îranê jî ragihand ku wan êrişî baregeheke hewayî ya Amerîkayê û navendeke fermandariyê li Urdunê kiriye. Her wiha Îranê diyar kir ku wan li sê tankerên petrolê ên li Tengava Hurmuzê diçûn û ku hişyarî paşguh kirine xistine. Serokê Devletên Yekbûyên Amerîkayê Donald Trump di 28 Tîrmeyê de eşkere kir ku ew ê bersiv bidin Îranê. Çend saet piştî daxuyaniya Donald Trump artêşa Amerîkayê êriş kir. Lê Washingtonê di 25 Tîrmeyê de êrişên xwe yên esmanî ku 13 şevan dom kirin rawestan dibû. Di 28 Tîrmeyê de rojekî berî êrişên dawî Trump got danûstandinên pir dostane bi Îranê re didomin. Tehranê îdeya danûstandinên rasterast bi Washingtonê re red kir. Lêbelê danûstandinên di navbera her du dewletan de bi rêya Qetar û Pakistanê berdewam kirin. Rayedarên Îranê gotin ku ger dewletên yekbûyî yên Amerîkayê êriş neke, ew ê jî êriş nekin. Lê Tehran ji niyeta Amerîkayê jî guman dikir. Rayedarên Îranê teqez kirin ku rawestandinan êrişên Amerîkayê taktîkî ye. Wan destnîşan kir ku artêşa Amerîkayê li ser senaryoyên cuda dixebite û hewl dide cebilxaneya xwe ya ji bo berdewamiya şer tijî bike. Rawestandina êrişan di navbera Amerîkayê û Îranê de bi êrişên dawî yên dualî di 28 û 29 Tîrmeyê de bi dawî bû. Dema van pevçûnên dawî jî giring e. Êrişên dualî bi serdana Serokwezîrê İsraîlê Binyamin Netanyahu ya Washingtonê re hevdem bû. Êriş her wiha piştî operasyonên hevbeş ên dewletên yekbûyî yên Amerîkayê û Erebistana Swêdî yên li dijî komên alîgirê Îranê li Iraqê hatin li derxistin. ارتش اردن ایرو به داخویانه که راگان کو بروانی وان هوایی 5 موشکین چافکانی وان ایران بو خستنه خواره. ایرانش پشت راست کرد کو وان موشک آویتنه دزگه و بارگهن امریکا ین لأردنه. لالیدن هزین پاسدارین ایران اشکره کرد کو ده ایریشه که امریکای ده 3 اندامن وان هاتنه کشتن.
Li gorî daxuyaniya pêla berevaniya hewayî berbanga îro pênc mûşekên ku ji Îranê ve dihatin û xaka keyaniyê kiribûn armanj asten kirine. Ji ber ketina parçeyên van mûşekan tu ziyan çê nebûne. Hêzên pasarên Îranê jî piştrast kir ku wan mûşek avêtine baregeha Ezreq a hewayî ya li Urdunê. Li gorî daxuyaniya hêzên pasaran wan balafirên Amerîkayê yên li wê derê bûn kirine armanj. Ev êriş wekî bersiv li hemberî êrişa li ser girava Qeşmê ku ji vê baregehê hatibûn bûn bordûmankirin hate binavkirin. Li aliyê din fermandariya pasarên Îranê eşkere kir ku li parêzgeha Zincanê dê êrişeke Amerîkayê de sê endamên wan hatine kuştin. Ev êrişî di siyê tîrmeha 2026 de pêk hatibû. Bandorên êrişên Dewletên Yekbûyî Amerîka û Erebistana Saûdî li dijî komên heşda şeعبî yên alîgirên Îranê li Îraqê berdewam dike. Serokkomariya Îraqê êriş şermezar kirin û wekî bin pêkirina serwariya Îraqê binav kir. Artêşa Amerîkayê bi hevkariya Erebistana Saûdiyê 28 tîrmehê li Iraqê êrişê komên alîgirê Îranê kir. Ev êriş li gorî fermandariya navendî ya hêzên Amerîkayê bersiva êrişkirina ser hêzên Amerîkî û binêsaziya enerjiyê li Erebistana Saûdiyê bû. Heştê Şabî derbarê êrişên Amerîka û Sûdiyê yên li ser baregehên wan ên li Îraqê daxuyanî da. Li gorî daxuyaniyê herî kêm 20 endamên wan hatin kuştin û 22 endamên din jî birîndar bûn. Her wiha desteya heştê Şabî eşkere kir ku baregehên wan ên li parêzgehên Bexda, Wasit, Nînova, Busra, Kerkûk, Kerbela û Diyaleyê hatin bombebaran kirin. Heştê Şabî ev êriş bi gurbûna metirsîdar a dijî saziyên ewlehiyên fermî binav kir û ew şermezar kir. Serokatiya Iraqê jî êriş wekî binpêkirina serweriya Iraqê binav kir û got nayê qebûl kirin. Her wiha daxwaza rawestandina êrişên komên çekdar ên li dijî cîranên Iraqê kir. Li gorî Reutersê rayedarekî parastinê yê Îranê di daxuyaniyeke de ji bo televizyona dewletê beşdariya Îranê di êrişên bi dronan li dijî Erebistana Saûdî de red kir. Rojnameya Îranî Xemşehrî ragihand ku çar şêwirmendên ji pasdarên şoreşa Îranê di êrişên li ser Iraqê de hatine kuştin. Piştî êrişên hevbeş, Wezîrê Parastinê yê Swêdî roja çarşemê li Washingtonê bi cigîrê Serokê Dewletên Yekbûyî Amerîkayê J.D. Vance re civiya. Wî ji rêveberiya Trump xwest ku bi êrişên berfirehtir di dijî milîsên alîgirê Îranê li Iraqê pevçûnê zêde neke. Heştê Şabî di çarçoveya yasayê de bawayeke fermî beşek ji artêşa fermî ya Iraqê ye. Em li vê nûçeyê zêde bikin mijara êrişên li ser Îraqê Serokê Amerîka Donald Trump di nava axaftinê xwe de ev yek anî bû ziman. Gotibû ku êrişên ku wan û Saûdiyê li dijî heşda şeعبî li Îraqê pêk anîne bi kurdîneya bi dewleta Îraqê re pêk hatiye. Ev daxuyaniya ku li ser navê Trump hatû belavkirin. Bi vî şerî re bi van êrişên nû yên Amerîka li hemberî Îranê û alûziya li tengavê nirxê neftê dîsa bilind bû. Piştî pêla nû ya êrişên Amerîka li hemberî Îranê û grûpên wê yên li Îraqê dîsa nirxê neftê bilind bû. Bermîla nefta xam a Brent di bazaran de bilind bû û nêzîkî $9 bû. Bermîla nefta xam a Amerîkî jî $85 derbas kir. Ev bilindbûn jî bi pêla nû ya êrişên Amerîka li hemberî Îranê re çêbû. Emberê xwe bidin qada dinya şer ev jî Ukraynaya. Rusya bi şevê êrişeke mezin bir ser Ukrayna û herî kêm 13 kes hatin kuştin. Serokê Ukrayna Zelenskî jî piştî van êrişan bang li hevalbendên xwe kir ku sîstema parastina wan a hewayî xurtir bikin. Şerê giran yê di navbera Rûsyê û Ukraynayê de devam dike. Li gorî daxuyaniya rayedarên Ukraynayê şêvaborî Rûsyayê bi 74 füze û 284 balafirên bê mirov êrişî bajarên Ukraynayê kir. Di van êrîşan de herî kêm 13 kes hatin kuştin.
Serokê Ukraynayê Volodymyr Zelenskî ragihand ku Ukrayna diwarê füzeyên parastina hewayî de di nav kemasiyekê mezin de ye û bang li welatên hevalbend kir ku alîkariya lezgin bişînin. Zelenskî anî ziman ku parastina jiyana mirovan rasterast bi vê alîkariyê ve girêdayî ye. Li gorî daxuyaniya Konseya Parastinê ya Krîvê füzeyekê balîstîk a Rusyayê ku ji herêma Voronezh hatibû avêtin, rasterast li malekê malbatekê mezin ket. Di vê bûyerê de 6 kes hatin kuştin ku di nav wan de 3 zarok jî hene. Her wiha piştî êrişa ku Rusyayê pêk anî li bazarekê Kiyevê şewatekî mezin derket. Serokê Şaredariya Kiyevê Vitali Klitschenko diyar kir ku li paytextê kesek hat kuştin. Li bajarê Lviv ê li nêzî sînorê Polonyayê jî füzeyan zirar dan du avahiyên niştecî bûne û 26 kes birîndar bûn. Ji ber nêzîkbûna van êrîşan, artêşa Polonyayê jî balafirê xwe yên şer rakirin da asîmanê xwe biparêze. Laliyedîn Ukraynayê jî bi balafirên bê mirov êrişî hundirê Rusyayê kir. Waliyê herêma Penzeya Rusyayê Oleg Melnişenko ragihand ku depoyekê mezin a şîrketa bazirganiya serxwebûnê ya Viltberaysê hatiye şewitandin. Wezareta Parastinê ya Rusyayê jî got ku wan bi şev 258 balafirên bê mirov ên Ukraynayê xistine xwarê. Daişê berpirsyariya êrişekê girte serxwe ku bû sedema kuştina berpirsekî Talîbanê li Bakur Rojlatê Afganistanê. Serokê Daireya Ragihandin û Çandê ya Parêzgeha Bedexşanê Zebîhullah Emirî roja sêşemê di encama gulebaranê de hatibû kuştin. Daişa Xoresanê ku beşa Afganistan û Pakistanê ye di daxuyaniyekê de ku roja çarşemê belav kiribû, ragihand ku wan ev êriş pêkaniye. Wezareta Ragihandin û Çandê ya Afganistanê ragihand ku piştî vê êrişê yek ji êrişkaran hatiye kuştin û yêdin jî hatiye girtin. Şeva çarşemê neh polîs û neh endamên çekdar di encama êrişekê de li ser xala kontrolê li Bakurê Pakistanê de hatibûn kuştin. Êriş li navçeya Hengû ya li parêzgeha Xeyber Pextûnxuya ya li ser sînor çêbû. Di daxuyaniya ku ji aliyê polîsên Xeyberê ve hatibû belavkirin hate gotin, di êrişê de neh polîs hatin kuştin û 26 polîsên din jî birîndar bûn. Polîsan 15 çekdar kuştin û bi dehan çekdarên din jî birîndar kirin. Tevgera Talîbana Pakistanê ku di van demên dawiyê de êrişên xwe li herêmê zêde kirine, berpirsyariya xwe ya vê êrişê ragihand. Ev rûdan tenê çend rojan piştî êrişa çekdaran a li ser xala kontrolê ya li navçeya tankê ya li heman parêzgehê pêk hat. Ev parêzgeh hevsînorê Afganistanê ye û rastî tundûtijiya Talîbana Pakistanê tê. Beriya niha Pakistanê berpirsyariya zêdebûna êrişan xistiye stûyê çekdarên ku ji Afganistanê tên. Hikûmeta Talîbanê ya Afganistanê jî vê tawanbariyê red dike. Ev tawanbarkirin bûye sedema rageşî û rûbrûbûna çekdarî di navbera her du welatan de. Tamaşevanê jeme berê xwe bidin gel mêvanên xwe. Hevkara me Ala Ehmed ji Silêmaniyê mêvanek li gel wê heye. Ew ê rewşa van êrişên ku li ser Iraqê çê dibin taybetî agahiya bidin me her wiha şiroveyên mêvanê xwe bigire. Ala dema xweş be ka hûn ê çi agahiyan me û tamaşevana ra parve bikin, pirsê we jî li gel mêvan hebin. بەڵێ سڵاوتان لێ بێم کاتتان باش دیارە لە دوای جارێکی دیکە دەستپێکردنەوەی شەڕ لە نێوان ئێران ئەمریکا ئیسرائیل با بڵێن ڕەوشی ناوچەکە دیسان ئاڵۆز بووە ئەمجارە پێی ناوەتە قۆناغێکی نوێنی تا ڕادەیە کە سعودیە بەڕاستەوخۆ بەشداری کردووە ئەمجارە هێرشی بۆ سەر بارگاکانی حەشدی شعبی با بڵێن لە عێراق کردووە بێگومان ئەمە کاریگەری تەواوی لەسەر هەم عێراق هەم هەرێمی کوردستان دروست کردووە
من بۆ زانیاری زیاتر لەبارەی ئەو گۆڕانکاریانەی کە ئەم جارە گەڕێکی دیکەی شەڕ لە نێوان ئێران ئەمریکا ئیسرائیل دروستی کردووە و کاریگەریەکانی چییە لەسەر ئەم ناوچەیە لەگەڵ چاودێرێکی سیاسی قسە ئەەکەم زانیاری وردەکاری زیاتر لەلای ئەوە من ئێستا بەڕێز بەهرۆز ڕۆف لەگەڵ منەکە بەڕێزیان چاودێری سیاسین لەگەڵ ئەو باسوخواسی زیاتر لەم بارەوەکەن کاک بەهرۆز سڵاو لێ بێ سوپاس دەکەم ئەگەر بێت ئێرە سڵاو لێ بێم کاتت باش بێت لەگەڕی ئێستای شەڕ لە نێوان ئێران ئەمریکا ئیسرائیل عێراق پێت وایە ئەبێتە گۆڕەپانی شەڕ سڵاو لە بینەرانی بەڕێز عێراق ئێستا لەم کاتە لە دۆخێکی ئاڵۆزدایە چونکە سەرۆکوەزیرانی عێراق بەڕێز زەیدی لە مانۆڕێکی سیاسی زیرەکانی دیبلۆماسیدایە ئەمەش لە پێناو ئەوەی کە دۆخی ئاڵۆزی ناوچەکە نەبێتە کاریگەری قورسی نەبێت لەسەر وڵاتەکەمان وڵاتی عێراق بەڵام ئەوەی کە وا ئەکات دۆخەکە زیاتر ئاڵۆز بێ بەداخەوە دەستی ئەو گروپ و میلیشیانەیە کە هیچ حسابێک بۆ دەوڵەتی ڕسمی کە عێراق دانانی ئەوش هۆکارەکەی دەستی دەرەکیە و ئەو زاڵبوونی وڵاتانی ئیقلیمی لەسەر هێز و گروپە سیاسی و سەربازیە جیاوازەکان لە عێراقە ئەگەر عێراق لەم مانۆڕە سیاسی کە ئێستا دەستی داوەتێ بتوانێت دەستی دەرەکی کەمێک لاواز بکات و بتوانێت ئامانجەکانی خۆی کە بۆ ئەوەی عێراق لە ئاڵۆزی ناوچەکە پشتی ئاگری گەوری بەرنەکەوێ پێویستە کۆڕبەندێک یان کۆنگرەیەکی نیشتیمانی لە نێوان هێز و لایەنە سیاسی و سەربازیەکانە ببەسێ بە سەرکردایەتی سەرۆکوەزیران و لێکتێگەشتن هەبێ بۆ ئەوەی بتوانن خزمەت بە گەلی عێراق بکات چونکە ئەگەر ئەمە وا نەکرێ بەڕاستی هەر گروپ لەلایەکەوە وا ئەکەن عێراق پێ دۆخێکی زۆر ئاڵۆز لەمە ئێستا هەیە پێتان وایە دۆناڵد ترامپی سەرۆکی ئەمریکا مەبەستی چییە کاتێک ئەڵێ ئێمە بە هەماهەنگی لەگەڵ دەسەڵاتی عێراق هێرشەکانمان بۆ سەر عێراق ئەنجام ماوە مەرز نییە ئەوەی سەرۆکی ئەمریکا ئەڵێت تەواو قسەیەکی تەواو ڕاست بێت چونکە زۆرجار پەیامەکانی سەرۆک ترامپ بۆ ئەوەیە کە بتوانێت هاوپەیمانەکان یان ئەوانی کە لەگەڵ توانای کارکردینیان هەیە بکاتە دۆخێکەوە کە لەگەڵ لایەنی دوژمنەکانی خۆی هاوتای بکات بۆ ئەوەی کە یارمەتیدەن لە بەڕێوەچوونی ئاڵۆزیەکان شەڕەکان کە ئێمەش زانی ئەمریکا و لەگەڵ ئێرانە لە ئیسرائیل و دۆخی ناوچەکە لە دۆخێکی شەڕەژاوی شەڕ و جەنگدایە هەموو لێدوانێکی ترام بەرزونیزمی زۆر پێوە دیارە ئەوەی کە بینیمان عێراق خۆی جوابێکی وای نەبوو چونکە پیان وا بوو هەم لەسەر ئاسی ئەو گروپاریکەوە گومانەکرێ هێریشان کرد بێتە سەر سعودیا و هەم لەسەر ئاسی حکوومەتیش هیچ قسەیەکی زەقیان نەبوو بۆ ئەو پەیامەی سەرۆک ترامپ چونکە لەوە گەشتون ترامپ لە گەیاندنی هەر پەیامێکە مەبەستێکی ئامانزداری هەیە دوجار واناسراوەکە کەسێکی ئاڵۆزە و لە قسەکانیە مەرزنی هەموو پەیامەکانی ڕازگۆیی پێوە دیار بێ جا بۆ ئەمەی کە ئێمە واتیە بگەین کە عێراق بەکوێ دەگا و ئەبێ هەنگاوەکان چی بێ عێراق پێویستە ئەو مانۆڕی کە دەستی داوەتێ و کارێکی وا بکات کە لەگەڵ وەکوتم هێزە سیاسەکانی ناوخۆیە دەنگێکی یەکگرتووی هەبێت و کار بکات بۆ نەهێشتنی ئەو کاریگەرانی کە لە دەرەوە لەسەر ناوخۆی عێراق هەیە ئەمەش هەر بۆ واکرێت کە لێکتێگەشتنی هاوبەش لەناو هێزە سیاسەکانە و دوورخستنەوەی دەستی دەرەکی ئەو ئاوەی کەەوە ئەبێتە مایە ئاڵۆزی بوونی ڕاوێشکارە سەربازیەکانی چی ئەمریکا بێ چی ئێرانەکان بێ کە ئەوە ئاشکرا بوو کە لەناو دوێنێ لەو هێرشە چەند ڕاوێشکارێکی ئێرانی بۆ بابڵێن کوژراون ئەمە ئەبێ ڕێک بخرێتەوە ئەبێ بە فلتەری دەوڵەتا بچێ بە شێوەیەکی فەرمی بێ هەر ڕاوێشکارێکی هەر وڵاتێک هەر هاوپەیمان ئەمریکا هەم ئێران بێ چونکە گە دوزار بۆ فلتەریان نەڕوا بە فلتەری دەوڵەتا نەڕوا کەناڵە فەرمیەکانی وەزارەتی بەرگری و بەرپرسی یەکەمی هێزە چەکدارەکانە نەڕوات بەڕاستی دۆخەکە ئاڵۆزترەکە دەبێتە مای دوو فاقیل لە بڕیاردان لە ئاڵۆزکردنی زیاتری دۆخەکە سعودیاڵێ ئێمە تۆڵی هێرشەکانی پێشترمان کردەوە کە کراوەتە سەرمان حەشتی شەعبیت ئەڵێت تۆڵە ئەەکەینەوانێ پێت وایە ئەم با بڵێن ناکۆکیانە خەڵکی دیکەش ڕابکێشێت وڵاتانی دیکەش سعودیاش هەستەکە سەروەری وڵاتەکەی پێشێل کراوە ئەتوانین بڵێن
نایوێ بەڕاستی دۆخەکە لە خۆی ئاڵۆزتر بکات ئەبێ ئەماکە لەسەر دوولایەنە هەم عێراق هەم سعودیە هەم وڵاتانی ناوچەکە ئەبێ خۆیان ئەو هەنگاوانەی کە پێشوونیانە بۆ ئەوەی دۆخەکە ئاڵۆزتر نەبێ ئەبێ کارێکی وا بکەن خۆیان لە ململانەی کەوا گروپ و لە یاسا دەرچۆکان واکەن ئاڵۆزی ناوچەکە قوڵتر بێتەوە بیان خۆیان بپارێزن. هەرێمی کوردستان لەکوێ ئەم ململانەیە؟ هەرێم بێبەش نابێت لە ململانەیە چونکە ئەمیش دوزارەکە لەسەر ئەو هێزانی کە دەسەڵاتیان بەدەستە مامەڵەیەکی هاوسەنگ بکەن و بەرژەوەندی وڵاتان و ناوخۆی وڵات لە پێش هەموویە بە هاوسەنگی ڕابگرن لە پێناو دوورکەوتنەوەی ئاگەری پشکی گەورە لە بۆ سەر هەرێمەکەمان. سپاس دەکەم. بەڵێ ئەمە تەواوی ئەو زانیاریان نەبوو کە لەبارەی دوایین ڕۆژی ناوچەکەیە هەڵبەتە لە دوای ئەو هێرشانەی کە بۆ سەر حەشدی شعبی ئەنجامدرا عەلی زەیدی سەرۆکوەزیرانی عێراق سەردانێکی بۆ سعودی هەڵوەشاندەوانێ بێگومان ئەم بارودۆخەش بە تەواوەتی کاریگەری لەسەر هەرێمی کوردستان بوو ئەتوانین بڵێن جیا لەو قەیرانە سیاسی کە دروستی کردو قەیرانی ئاساییژانی جاروبار هەرێمی کوردستان ڕوبەڕووی هەندێک هێرش ئەبێتوانێت لەلایەن چەند لایەنێکی جیاوازەوە قەیرانێکی ئابووری قوڵیشی لە ئێستاە بە تایبەتی لە کەرتی ئابووری وزە لە هەرێمی کوردستان دروست کردووە. ئەگەڕێم وڵاتان. بله gelek spas hevkara me Ala Ahmed ji Silêmaniyê Başûrê Kurdistanê mêvana me bû li gel mêvana xwe gelek spas. Belê tomûşevanê jem dewam bikin rewş li gelek deveran aloze gelek kes ji berê xwe didin Ewropayê ji ber koşber dibin. Bi sedan koşber îro sibehê bi carekê ve ji aliyê Meğrebê derbasî aliyê Spanyayê bû. Rojnameya Spanî El País ragihand ku îro sibehê bi sedan koşber dîsa derbasî bajarê Septê bûne. Ev yek bûye sedema krîzeke nû ya birêveberiya vî bajarê resen ê xweser. Di nava van kesên derbasbûyî de zarok, ciwan û malbat hene. Ev kes ku hejmara wan derdora 1500 kesiye ji Meğrebê biriya avê derbasî Spanyayê bûn. Dîmenên ser ekranê jî dîmenên îro ku hatine girtin rewşeke nû û dîsa aloziyeke nû li ser sînor dide xuya kirin. Li Bakurê Fransa komeke koşberan ku zarok jî di nava wan de hene bi kelekeke biçûk û tijî hewldan ku ji derya Manşê derbasî Ingilistanê bin. Her wiha rayedarên Fransî ragihandin ku di du bûyerên cuda de çar koşber di derya Manşê de fetisîne. Bi dehan koşber dixwazin ji derya Manşê derbas bibin û bigîjin Ingilistanê. Li gorî dîmenên ku hatine qeydkirin koşber ber bi kelekeke biçûk a plastik ve di nava avê de dimeşin. Di nava vê komê de malbat zarok û dergûşên biçûk jî hene li gorî ku dîmen didin xuya kirin. Tîmên rizgarkirinê yên herêmî rewşet şopînin. Ew êlekên xelaskirin li koşberan belav dikin da ku xeteriyê kêm bikin. Hêj gelek ji nava avê derneketine xwe davêjin kelekê ango botê. Mirovên ku nekarîn li van botan swar bibin jî dîsa careke din vedgerin beravê. Riya derya Manşê ji bo koşberan hîn jî riyeke gelekî xeter e. Li gorî agahiyên rayedarên herêmî, polîsên kontrola peravê da ku di bûyerên lezgîn de alîkariyê bidin mirovan her di nava tevgerê de ne. Lê ev hewldan jî pêşiya mirinê nagire. Rayedarê Fransî ragihandin ku di du bûyerên cuda de çar koşberan di derya Manşê de jiyana xwe ji dest daye. Dîmenên gelekî bêşin mirov didin ser ya koşberiyê û li deryayan dixeniqin li ser yan li nava daristanan dimînin û jiyana xwe ji dest din. Lê daristan jî dişewtin kirasetên şewata daristanan li Ewropayê gihîştiye asteke xeternak. Li Arjantînê heta Yunanistanê helîkopter dikevin tîmên agirkujiyê di nava
vemrandina agir de jiyana xweş destin. Li aliyê din li Spanya Fransa jî têkoşîna li hemberî agir dewam dike. Li Tirkiye jî li 4 bajaran daristan di nava agir demane. Xanî şewitîn û nexweşxane jî li ber agir diçin. Li Avrupa, Türkiye û Arjantinê şewatên daristanan dewam dikin. Parêzgarê bajarê San Juanê ragihand ku li Rojavayê Arjantinê helîkopterekê ku ji bo vemirandina agirê daristanê çûbû ketiye xwarê. Li gorî Ajansa Lezgîn a Federal yên ku di helîkoptera ket de tevî polîs, agirkuj û parêzvanên sivîl 7 kesan jiyana xwe ji dest da. Ji bo vê bûyerê li San Juanê 3 roj şîn hat ragihandin. Li Yunanistanê jî agir ter û hişk daye berxwe. Li girava Krîtê ya Yunanistanê şewatên daristanê didomin. Li nêzîkî bajarê Rêtimnoyê di şewata daristana mezin de 3 xebatkarên agirkujiyê jiyana xwe ji dest dan. Ji ber bayê bihêz nêzî 10,000 turîst ji bajarokê Agia Galiniyê hatin veguhastin. Cîgirê şaredar Evangelya Glampedakî anî ziman ku rew ji kontrolê derketiye û beravên deryayê jî ji bo rizgarkirinê tên bikaranîn. Her wiha li Fransa û İspanya şewatên mezin hebûn. Li Fransa tîmên agirkujiyê bihêvîne ku şewata mezin a daristanê rawistiyaye û belav nabe. Li İspanyayê jî li nêzîkî Madrîdê şewat hema bêje nemaye. Lê di heman demê de hat ragihandin ku şewatekî nû derketiye. Serokwezîrê İspanyayê Pedro Sanchez piştî hevdîtina birayedarên heremî re ragihand ku rewşa lezgîn a ji ber şewatan hatibû ragihandin hatiye rawestandin. Li Tirkiyeyê jî li 6 bajaran şewat derket. Wezîrê Çandinê û Daristanan İbrahim Yumaklı daxuyand ku şewatên li Yalova Armutlu, Kütahya Domaniç û Altıntaş her wiha li navenda Çanakkale'ye hatine kontrol kirin. Lê li cihên din aloz dewam dikin. Li Balıkesirê li 5 navçeyan şewat derket. Li Altınolukê 210 xanî ji ber xeteriyê hatin valekirin. Xebat bi balafir û helîkopteran dewam dikin. Li Antalyayê jî li navçeya Kumlucayê 10 mal şewitîn û bûn xwelî. Rewşa herî giran li Muğla Seydîkemerê çêbû. Agir gelekî nêzîkî nexweşxaneya dewletê bû û 45 nexweş ji bo cihên ewle hatin veguhastin. Li Herêmê 408 mal hatine valekirin. 55 avahiyan zirar dît û Rêya Fethiyê û Antalyayê bo demekê hat girtin. Li Çanakkale Ayvacıkê jî şewata li nêzî gundê Ahmetçê bi alîkariya 5 helîkopter û ekîbên li ser erdê bi piranî hat kontrol kirin. Li hemû herêman xebatên sarkirinê û sekinandina şewatan dewam dikin. Belê temaşevan hêja ji ber vê germa zêde rêxistina tendurustiya cîhanê bang kir ku divê gelek kes li gelek can hişyar bin. Ev şewatên ku çê dibin mirovan cîhana wan tendurustiya wan dixe xeteriyê. Ji ber vê divê her kes divê meselê de baldar be. Bandorên hewaya germ û şewatên li Ewropayê li ser tendurustiya mirovan û pergalên tendurustiyê yên li seranserê herêmê her ku diçe zêde dibe. Li gorî rêxistina tendurustiyê ya cîhanê vo, dûmana ku ji şewatên daran ên li başûrê Ewropayê belav dibe, her ku diçe vediguherê krîzeke tendurustiyê ya mezin. Rêvebera bernameya navenda rêxistina tendurustiyê ya cîhanê, Dorota Yerosinska li ser mijarê ji Euronewsê re axivî. Wê diyar kir ku ev şewat ne tenê mal û milkên mirovan tune dikin. Lê di heman demê de bûne rewşeke lezgin a tendurustiyê. Li gorî agahiyên rêxistinê dûmana daristanan dikare bi sedan kilometreyan dûr biçe û hewaya welatan qirêj bike. Parçeyên piçûk ên di dûmanê de dikarin biçin nav pişik û xwîna mirovan ku ev zirarê dide sîstema parastina laş. Yerosinska anî ziman ku nexweşên astîmê, yên pişikan, nexweşên dil, zarok û mirovên temenmezin zêdetir dibin xeteriyê de ne. Ji bo vê yekê divê rayedar ji bo mirovên ku derfeta wan a klîmayê tune ye, cihên hênik û hewaya paqij dabîn bikin. Ji aliyê din ve navenda Ewropayê ya kontrolkirina û pêşîgirtina nexweşiyan, ESDS jî hişyariyek nû da. Navenda ESDS eşkere kir ku germahiya zêde ya li Ewropayê rê li ber belabûna nexweşiyan vegirtî vedike.
Ligori raporên van rêxistinan di hewaya germ de bakteriya dixwarinê de bi lez zêde dibin. Her wiha nexweşiyên ku biriya pêşiyan belav dibin, li Ewropayê her ku diçe zêdetir dibin. Demên germ ên ku dirêjtir dikişînin, rê didin ku cûreyên pêşiyan li van heremên ku berê kêm dihatin dîtin, an jî qet tunebûn belav dibin. Rayedar hişyariyê didin ku mirov cilên mildirêj li xwe bikin, xwarinên xwe baş bipêjin û ji zêdebûna mîkroban baldar bin. Ajansa Navdewletî ya Enerjiyê roja pênşemê raporekî weşand ve raporê de tê gotin ku çaryeka duyemîn a salê de firotina erebeyên elektrîkê pir zêde bûye. Ev zêdebûn jî bi taybetî piştî bilindbûna tûj a nirxê sotemeniyê ya ji ber şerê li rojlata navîn çêbûye. Di raporê de eşkere dibe ku rêjeya bilindbûnê ji sedî 35 li gorî sê mehên destpêkê yên salê ye û di pênce welatan de rekora nû tomar kiriye. Li gorî raporê, tevî mercên dijwar ku bazara otomobîlan li cîhanê pê re rûbirû ye, di çaryeka duyemîn a vê salê de firotina otomobîlên elektrîkê bilind bûye. Piştî ku krîza enerjiyê ji ber şerê li rojlata navîn derket, guherîna nirxê sotemeniyê xiste rojeva sereke. Nirxên bermîleke nefta xam ji nêzîkî 6 dolarî di destpêka salê de gihîşte nêzî 120 dolaran. Ajansê pêşbînî kir ku firotina otomobîlên elektrîkê bi rêjeya ji sedî 10 geş bibe û bibe sedî 29 biborîn ji firotina otomobîlan li tevahî cîhanê. Tamaşevan hêja bultena me bi vî awayî bûn û çe û agahiyên herî dawiyê yên ku girîng bûn mecbure hilbijartin ev bûn niha bi xatirê we nava xweşiyê dibînin êvar baş.